Şêxekî erdê Şamê dêra bi min bi mirî. Şêxekî erdê Şamê dêra bi min bi mirî. Her olek li dinyayê de pirsgeh û cihên xwe yên pîroz heyîne ku layengirên wan olan ji bo parastin yan jî ji bo dua û dirustkirin yan jî ji bo her hilkefteke ayînî û komelayetî qesta wan cîhan dikin. Êzidiyan jî wekû her oleke dî cihên xwe yên ayîniyên pîroz heyne ku yek ji wan wekû simbula dînê êzidiyatiyê tê ya diyarkirin qube ye ku mana xwe û her wisanê pîroziya xwe li cem êzidiyan heye û şêwazê andazî û dirustkirina wê cuda ye ji her oleke din. Bi carê li Êzîdxanê de em ê behsa şêwazê dirustkirina qube û pîroziya wan li nav Êzdiyan de bikin. Piristgeh û mezargehên ola Êzdiyan bi qube têne naskirin. Wek şarezayên ola Êzidî diyar dikin, qube peyveka kurdî ye û hinek vekoler dibêjin peyva qube li hindek zimanên din jî de heye wek zimanê erebî. Ku ramana wê heman ramana zimanê kurdî ye û li kurttirîn pênase de li zimanê kurdî de komkirina madeyekê li ser yek û du ta ku şêwekî andazî werdigire û li xalekê de bi dawî tê. Qubeya Êzdiyan ku bi awayekî heremî tê avakirin, bi wî awayê ku niha em dibînin raman û delalet û dîroka xwe ya taybet heye û Her kesekî ku li qubeya Êzdiyan binêre, dibîne ku hemû şêwazên andazî bi xwe ve digire û ew xala dawî ya qubê ramana wê çandê didet ku hemû tiştek li dinyayê bi dawî têt û vedigere bo Xaliqê xwe. Her tiştekî Êzdiya wek sumbul bête çêkirin ya girêdayî bi mesaîlêt mîsyolojiya Êzdiya ve heye. Qub jî êk ji wan e ku pîroztirîn tişt e nav Êzdiya de wek sumbulek bête çêkirin, wek peykerek bête çêkirin ku Êzidî rêz û teqdîrê lê bigirin. Wek aîdeolojiya çêkirina wê an fikra çêkirina wê ew ê duristî de ew e ku sumbulê rojê didetin. Û ewî çêdiken li gel ser wan qebrêt xasa, xasêt Êzîdiya, ewîyêt peywendî heyn bi ruha rehmanî ve, ruha yanî qedem guhastinê em Êzîdî dibêjînê. Çunku me du tiştê teyn mirnê de, êk jê qedem guhastina, êk jê kiras guherîna. Kiras guherîn bo şexsêt adîya. Adî dê kirasê xwe guherit û dê zivirte ve careke dî ser vê dinyayê bi şêwekî dî yanî bi nefsa şêwe. Qedem guhastinê ew ruha milyaketa ya keftiye ber wan babçakê di me Êzidî de ew wextê dimirin nabêjinê kiras guhorîn. Ew careke dî nazivirin dibêjinê qedem guhastin. Vê carê ewan wê qubê li ser wan kesa çêdiket ê qedem guhastinê. Selamu aleyk al qebur enzil aleyk nazil aleyk minetî cinetî nûr. Ev hîmeta Ele Teala duayên min şûr. Ji qewlî ên tê bizmî kin tê makî makin têm qulûb û mewan cihû. Ya Îlahî xêr eleykum tan cihû. Wê têm û denkirtînêm telqînê û nasînê dixwînê. Navê Şîxadî û Melek Şêx Rim Heqî tînê. Qob Li her gundekî Êzidiya û her cihekî pîroz li Êzîdxanê quba lê çêdikin. Ev quba wekî me gelek cara gotî Êzidiyatî ayînekî sirûştî ye, sirûştê rêzê lê digirit û ev quba jî nîşangehêt xas û babçakêt Êzidiyan e ku li wextekî de hatibûne vê derê ev quba bo çêkirîne ku Êzidî Li cejn û helkeft û rojêt îniya çin lê tewaf dibin û dua dikin bo xêr û xêrata bi xwe dikin ku Xwedê jê razî bit û navbera wan û Xwedê bi wasta van babşaka xoşî û tenayî û aştî di dinyayê de berpa bit û rizq û malê wan zêde bit û wan biparêze. Ew bi xwe qubêt berê hebûn yêt eslî cihêt xas û babçaka bûn. Meselen dibêjin quba Şîxadî eva ya Şîxadî ye ya Şêx Hesen e ya Şêx Ebdilqadir Walvan der e ya Şêx Şims e. Ya Şêx Menda eva hindek hebûn berê de wextê Şîxadî de çêbûyîn û hindek jî piştî wextê Şîxadî û Êzdiyatî pêşkeftî û dinya hatiye guherîn her deverekê yan her gundekî bi navê xasekî babçakekî qubek çêkiriye helbet vê tip rizamendiya Mîrê Şêxa bit û Meclisa Ruhaniya Êzidiya bit ku qubekê çêkin bi navê xasekî diyarkirî ku Êzidî cejnê dixwe û rêwresmê dixwe li ber wan quba bikin û biçin lê tewaf bikin û her qubekê jî û her xasekê jî tewafa xwe wa heyî. Li dawiya qubê bazinek heye ku simbilê rojê ye û çawa roj ji ezman tîşkê xwe berdide ser vê zeviyê, şêwazê dirustkirina qubê jî wê ramanê didet û her ji ber vê çandê ye ku dibêjine êzdiyan miletê rojê. Jimarên tîşkên ku ji bazinê rojê yê qubê xwe berdidin ji heft heta 20 û çaran e û qubeya ku bi tiriya tîşkên rojê tê de heyne qubeya Şêxadiyê li parêzgeha Laliş ku jimareya tîşkên wê 24 tîşk in. Her miletekî û her diyanetekî jî simbilê dixwe yê heyîn êd diyanetê xwe, êd mebedê dixwe. Çawa minar û çawa kenîse û cami yanî. Me jî wisa qubê heyîn her mebedeke me êd êzidiya jî qub war ser heye. Qub jî nîşana rojê ye, simbila rojê ye. Ji ber ku bitir jî bi tebîetê ve girêdaye yanî bi suriştî ve girêdaye bi rastî jî xwe heta dînê me jî bi suriştî ve girêdaye û mebedê di me jî pê ve girêdayî ne. Çawa tu bêjî qub, qub serê wê roj e û 24 tîrêjê di rojê bêne xwarê ew 24 tîrêjê di rojê jî şev û roj in. Çawa 24 saet Yanî ev hezarê sal e ev qube hatine avakirin nav Êzdiya de wekû simbileke nav Êzdiya de belkî ku berê wê neyî kevin bit lê tesmîm û danana quba nav Êzdiyatiyê de ye kevn e. Tebeqê erdî jî heft tebeqê erdî jî binê qubê çêkirîne çawa tu bêjî erd û ezman. Ev e çêkirina qubê me ye wekû şev û roj wekû erd û ezman, roj 24 saet ev e hemû jî nîşanê vê qubê de wê teyn û remz tê dayîn. Xub em bêjin kelîmeke kurdî ye ya Kurdiyeke yanî esl de ye kurdî ye. Mirov bêt wekî bînitin qebarekê ew hecmekî dagiritin germî têketê meselen axê têketê wekî elbekê wekî weznekê ku heta tijî dibetin. Wextê tijî dibit her mirov pavête serê ku dê tijî bit dê serê wê qubiyêtin. Yanî bi hey dibite serê wê wekî şeklekî heremî ku ew wekî şeklê qubê derdikevit ku ew tiştekî dî her û ser hildigiretin. Ji ber hindê mirov tê te êzdiya dê dibêjtin tu barekî an şik yanî ku barekî gûza ser qubekê bîne xwarê ekstra nasekinit. Mana wê ku nehu eva Ku manawê detin ku çû ser nasekit eva şeklekî mucessemayî murettebayî heramî ew hête çêkirin. Bes bayî mebnîye ser qaîdeke murabba ne wekî ehramatê mebnîye ser qaîdeke mutelef. Ji ber hindê mirov bêjtin ku new eva qop wa şerê hatî. An şêk wextê mirov têtin qûçekê zemanekî gelekî kevin beşerî mirin li nik beşerî gelek bi zehmet bû. Wextê hat emrê xwe dêr kir rast guhurî yanî mala wî an qûçek hata çêkirin ser. Ew qûçe hedekî dikeft yanî şiklekî heremî dihat bî heyt ku nuqtek ser bû eva mirov dikarit bêjit eva ke bîdayetê qubê ne peyda bûne nav Êzdiyatê de. Cihekî tu biçî devereke Êzidî lê hatine akincîbûn, tu dibînî hinde qubê lê diyar in. Wa qubê serekî ew in jî ew ê li ber Şîxadî bêjinê quba Şîxadî û quba Şê Şims. Qub giringiya quba giringiya quba ew e li cem Êzidîya ku wekî me gotî hîmayê rojê ye. Roj di mêjûyê de jî mêjûya kevin de jî heger em bizivirina mêjûya berî ser zemanê Babiliya û Someriya û Akadiya û her wesanê Fer'oniya jî gelek giringî daye heyv û roj û stêra ye. Lewra Xwedawend bo re çêkirin, bo nimûne wextê roj hatî perêstin kirine Xwedawendê rojê, Îlah Şems. Ji ber vê hindê jî Êzidiya dît ku peywendiya wan digel Xwedê bi rêya rojê bête danan, pîroziya van her çar elementê hebûna dinyayê. Ilmiyen jî eger em bên berê xwe bidinê demê Rebbil Alemîn dinya afirandî, ji durê afirandî em dibêjin ya wextê dur pejiqî û peqiyayî Av û ax û av, av û ax û agir û baş jê hate duristkirin. Ev her çar elemente jî di êzdiyatiyê de gelekî pîroz in. Eger em berê xwe bidinê em li ser xakê erdê dijîne, ev her çar elemente em rojane bi kar tîne. Avakerê wan ya benayê wan î Bozanî ya. Ewan pêzanînê lawê terin ser çêkirina quba. Ne hemî kes dikarit quba çêket. Ew binemala van quba çêdikin li dîf wan rênma û muwasefatê ku bo her qubekê hebin ew çêdikin li dîf van rênmaya. Ne hemî kes diçit quba çêkin. Wek tê zanîn li her cihekî mirov qubeya êzdiyan bibîne, ramana hebûna êzdiyan li wî cihî ye. Ji ber ku êzidî disûr in li ser wê çandê ku her cihekî tê de bijîn divêt qub li wî cihî hebêt û mîjo nivîs û şarezayên ola êzdiyan jî diyar dikin ku bi tiriya qubeyan li nav êzdiyan de li ser xas û çakên olî têne çêkirin. Vêca ka em lê birênîn qubî çawa ye çêkiriya. Girovira wê ya serî simbilê rojê det. Girovira serî simbilê rojê det. Ew tîşkê jê derdikevin û girovira erdî simbilê girovira binî simbilê erdî didetin. Vêca ew roja tîşkê dixwe didete ser erdî. Tîşka dihavête ser erdî, ev bi wê şêweyê çêkiriye şêwekî sê goşe ku bête çêkirin û tiviya her qubekê 12 go ew hebin, ew tîşk hebin. 12 bin. Hindek dê şeşa çekin, hefta çekin, ew xelat e. Vê 12 bin. 12 simbilê herê heyvekê didetin. 12 heyvê salê heyne simbilê wê didetin. Ew roja ya serî tîşka xwe dihavêjte erdî û erdî bi xêr û bêr diketin. Çunke bêyî roj tiştek nayête çêkirin, jiyan jî nabitin, erdî bi xêr û bêr diketin. Were birênê qewlê Êzidiya de dibêje tu ruha Rehmanî, nabite fanî, herdem wa li ber destê Xudanî. Ber destê Xudanî yanî digehte îlahî, digehte Xudê. Xudê li kîrê yanî nik Êzidiya wek fikre fikre, wek edyanê dikevin, diyan dînê dikevin, digotin roj Xudê ya. Çenku tiştek ji rojê nedîtin meztir. Gotin roj Xwedê ye. Daîrek tête resimkirin û bazinekî tête resimkirin û şinû roj li wî tête resimkirin roj. Wî jî heke qub lêre çêkirî bitin ku çend zinc in mesela quba 20 zinc zinc ew dê bankê dixwe kêşe dike bîdayeta qubê ku new eva 20 zinca. Piştî hingî tête li girêdana zinca Girêdana serî ew girêdana wan tîrêjê tirojê taban ev temsîla tîrêjê tirojê têne xwarê û jek ve bin firat bin yanî çend têt firat bin mirov wextê rûnayê ji tirênitin heke mirov çekî rekiz ket ser rûnayê ku ennehu dê felen şiklê xwe bê ew resmê hendesî ê heremî li pêşiya mirovî diyar bit ku ennehu beda dikeş nuqtekê piştî wê berfirat bitin. Herê ku qabiliya xwe û herê ku jî kes jî niqarit ê kewikiya Şîxadî çêke ji ber ku ava laliş e. Quba Şîxadî vê meztir bi ji hemû ji ber ku ava lalişa Nûraniya Heca Êzidiya ye çênabe çi qub jî hin jî ya lalişê. Û kelhe û zeqore û ev tiştê di kevnê dîrokî berî zayînî hebûn. Ev taybet qub nîşana rojê ye, nîşana mîthraîyetê ye. Çêkirina qubê ew zirav wekî tîşka rojê ye, ber bi rojê ye. Û daîra wê ew bazinê li dora qubê nîşana berdewamiya jiyanê ye ya ezeliyetê dibêjinê û her çar goşê di binê qubê de nîşana her çar elementê di pîroz e di êzdiyatiyê de ax û av û bay û agir û hindek cara dibêjin nîşana her çar werzê salê ye jî. Eva ramana roj perêsiyê ye çenku berî Mesîh, berî bûna Mesîhî Êzidiya rojê pîrozî dît û noke jî pîroztirîn ceveng Êzdiyatiyê de roj e û ev qobe jî nîşana rojê ne û Êzidî berê xwe dane rojê û dua xwe dikin çenku kevintirîn miletê arî Êzidî bûyne berî enbiya û berî van edyan û yan pêxemberê hatîne jiyanê. Qub demê hatî avakirin, eger em bên berê xwe bidine avakirina qubê çawa hatiye çêkirina. Li gunda erdê di bilind, erdê bilind demê tîrêşka rojê lê dikevit li serê qubê dite û her wesanê Êzidî gelek rêzgirtinê li tîrêşka rojê digirin. Ew erdê lê dikevit re'sen maç dikine çunku dibêjine eve çavê şêşim e anku çavê Xwedê ye. Em pîmayê Xwedê dine naskirine. Qub avakirina quba ji ber hindek egera we hatî yek cihekî civakî ye, ayînî ye ku kombûn lê tê kirine, simat li ber tête gerane, şêwr anku xêr û şerê di êzîdiya demê li gundekî kom dibin, çine ber qubê micêwr li wêrê amade dibite, fitîl lê têne hilkirine wek agir tête komkirine, tuaf lê têne gêrane, qub anku şona vê gavê eger em berê xwe bidine bisilmanetiyê em ê bîne mizgeft danayîne an li mesîhiyetê dêr wê çêkîne eynen li gundê me êzdiya jî qub bi vî rengî têne hîmakirine yanî wek naskirin li vê ser vê esasî têne deynane. Quba mezin ekîd dê meseha mezinê te hilgirtin. Quba küçük meseha yanî meten dibêjîn quba mezin teqrîben îhtîmala 6 meter bin. Xiştekê tê destandin 6 meter in. 6 meter lêkdanî 6 meter ew her aliyek 6 meter an jî elel emûm ser qubêt êzdiya 4 meter in. Ew 4 meter yanî piştengî irtîfaa wê 3 metre dê danetin ev mukaba yanî 4 meter ارتفاعش احتمال بته 4 متر آن سێ و نیف یعنی سەر وی ئەساسی دەدەن ئەو خۆ لازمە ڤان ئەبعادا بەسنێتێت هەندەسی سەر لێکردن بحيث كو انه شكل قبي مجسم دركبت وتناسق غير كمظن نابين يعني تيدا هبت. Ev rengê kesk û sor û zer û spî ev rengê esasî ne û rengê dî pêve dikin ev rengê ê siruşta erdiya. Heyvekê sor û spî û zer û û para bitir jî êzdî dilfirane biharê. Rengê biharê ew ew wekî elemekê ye bo êzidiya. Vêca ew ê wan renga danîne ser wê heyvê û ser girovira rojê danêt û ew roja tîşka xwe dete erdî û erdî jî bi xêr û bêrê diket. Û ev roja gelek serdema hatiye pîrozkirin, serdemê Someriya û Babiliya û Aşûriya û Akadiya û ji bilî miletê dikevin ê di berî zayînî, ê di berî 1500 salî berî zayînî wekû Mîtanî û Xorî û Lolobî û Xuldî û Kardoxî evan hemiya rojê pîroz dît. Lewma em bêjin êzdiyatiye kevin e yan jî kevintirîn ola li ser rûyê cîhanê peyda bûyî, çengu ev dabû nerît û perestin û pîroziya her demê Someriya û heta noka di nav vî miletî de ya mewcûd e û ez dibînim wekû re'î êzdiyatî paşmayê van Someriya û Mîthraiya wan e ku heta noka jî dabû nerît û perestin û rêwresmê di wan ê di mayên nav êzidiya de. Û hindek cara jî mithelethek tê te çêkirine an ku sêgoşek tê te çêkirine, sêgoşe di zigê hev û di de ye, evel ser serê helêlê tê te danane. Û gelek cara li ser serê helêlê jî hîmayê rojê tê te danane. An ku roja duristî tu bibînî hêma ye, wêne jî me wê pê hen. Û li dumahîkê jî me wênekî dî wê heyî, ew wêne lap a. Dibêjinê lap çar tilî hev ne, tiliyek jê ya beraniyê diyar e, dibêjinê destê kesk. Di gelek cara di êzidiyatiyê de em bêjinê demê kerem Rebbil Alemîn dayê Şîxadî û dayê Xasê di êzidiya, ev kerema dibêjinê destê kesk nîşê de. Li pê helêlê, li pê nîşanên helêlê vêga min behs kirî, sê an du bazineyên xir têne. Ew bazine jî eger em berê xwe bidinê wekî darekî di nêvê de min wêne wê çêkirî xir re da wekî şîşkekê di nav de piştîngê têtin bazinê din. Eve jî ramana wê ew e ku li gor bîr û bawerên Êzidiya ewan bawerî hebû ku ne ev erde bi tenê heye ku komela xorê we heye El-Mecmû'a Şemsîye Erebî dibêjinê. Yanî her êkê di mewdayekê zivirte tu berê xwe bidê êkê ser êkê re li pê mewda. Piştî hingê ji nû ew qube tête li ser serê Ew helêle têne deyne ser serê gumbitkê, gumbitkeke ew dibêjinê roj. Anku ji ezmana ber bi erdê tête xware. Ew jî hîmayê rojê ye. Ew a xirre li ser serê wê hîmayê rojê ye. Lalişê şeş in çênabit zêdetir bin. Piştî çêkirina wan hezarê sala hatiye çêkirin. Çêna biçin û tiştekî nû danên. Yek jê ya Şîxad ye. Ya duê ya Melik Şêx Sina. Ya sêya Şêx Mûsa, ya çarê ya Xefûrê Reyaya, ya pêncê ya Kaniya Spiya û ya şeşê jî ya Şemsedîn e. Em wekû dibêjin Şêşims. Kesk û sor û spî û zer e. Eva xemlandina dinya ye. Lazim eva her qubeke me xemlandina dinyayê çawa min gote te bi suriştî ve girêde ew jî çawa dinya wekû tebîet. Adiya şêxê min e Xudanê quba mezin e. Adiya şêxê min e Xudanê quba mezin e. Ziyareta me diçin e bebê melek şêxa sin e. Li dîna dînê me ye û dînê.